Zêdetirî sal û nîvekê spora bezê dikim bi tîma Tef Club. Û wek endamek bingehîn û mudîr tenfîzî CEO li Qamişlo li ji tîma Tef Club em li vê derê perwerdeyê xwe dikin û em ser wa disekinin û dixebitin. Ji berî du sala de li Helebê hevalê me Koç Duya Dîn Ezîzî ew jî yanî xwediyê vê fikirê bû. Weznî zêde bû temrînê xwe dikir li hedîqê li melebê. Li ser sosyal medya belav dikir. Xelkê min î hevalê me û xelkê Helebê jêr peyam dişandin ku em bi hev re derkevin, bi hev re perwerdeyê xwe bikin. Fikra mezin bû, grûpa me meztir bû. Maratona çêbû li Şamê, li Latqiyê me muşareke kir. Xelkê şopîner zêdetir ev tişt balkêş kir û kêfa wan ji vê tiştî re hat. Hevalê me li Şamê li Latqiyê çêbûn. Me li wir jî tecemuatin biçûk çêkirin. Li derve jî çi kesê Sûrî hebû vê riyadê dike teşcîa me kir ser sosyal medya, ser storiyata, ser postata balkêşa vî tiştî kir. Û li vê derê piştî ê me bi xwe min li Helebê xwend dextoriya diran. Piştî ez hatim Qamişlo Nefsî wilo mir jî çêbû. Hevalê min ji min re gotin werin bi hev re temrîna xwe bikin. Berî mehekê teqrîben di rojiyê de ez û hevalê xwe em dihatin. Piştî Eyda Newrozê cejna we jî pîroz be. Piştî Eyda Newrozê li vê derê me tîma xwe ferehtir kir û tişta herî baş û xweş in û li vê derê miletê me hişyar bû ji vî tiştî re û gelek hatin û li vê derê dikare bêje zêdetirî 20 kesa em dayman mewcûd in. Di rojê me di hefteyê de hene roja sebtê çarşemê. Li vê derê Qamişlo armanca me herî giring in û civakek werzişî ava kin ku xortê me û hevalê me û çi kesê kêfa yê ji riyada re tê û çi kesê zanibe riyada jêr baş û ji vî tiştî re hişyar e spora xwe li vê derê li melebê bike û mixabin ez vê peyamê dişînim li vê derê mixabin ez vê peyamê dişînim li vê derê li meleba me. Moldê kehrebê gelekî gelek in. Oksîjena me xira dike, cew dilewtêne. Ji bo me ke şexsekî, ji bo me wek werzişvan ez dikarim bikin tehmûl bikim. Bes zilamê emer mezin hene, silavê min ji wan re sibiha tên, şeva tên, esrê tên. Ji wan zehmet e ji ber ku riya da dermanê nexweşiyê wayê te nas kir. Wextê ku tu tê li vê derê werzişa xwe dike û bi nefs li weqt tedêl xwe dike mewdû zehmet bû. Banga me heye çi kesê ku vî tiştî karin bikin, va molda dûrî melebê bikin, dûrî va cihê wilo bikin ji bo fêde bêhtir hebe. Û ser ser wilo de li vê derê erda me şikestiye bes yanî em temrînê xwe dikin û em berdewam in. Li vê derê wek endamek bingehîn ji tîma Tef Club ez hazir im. Hevalê me piştî hat me nas kirin çend şexs hene kêfa ji vî tiştî re tê û daymen tên û miltizim in. Ev tiştê han wa bêhtir dihefizîne û dişecîne û werin werzişa xwe bikin. Emrê wa dikare bêje 20 zêdetir kêmtir ev xortê han kêfa me tê ku ha ji werzişa xwe hene û wek tîma Tef Club ez tenê li vir hazir im. Hevalê me li vir hene saeta wa xwe ji temrînê xwe dikin û daim û mewil nînin. Fikra me bi şekil mecanî dest pê bû, bi şekil mecanî dikemlîne. Çi kesê dixwaze fêdekê li va xorta bike yanî demeke teşcîekê bişîne em ji vî tiştî re hişyar in, em berdewam in û li vê derê dikare bêje sibiha em mewcûd in, sibiha ji xwe werziş ji bo sibiha ye. Navê grûpa me ji kur hat ev sual gelek ji me re tê. Dikare bêje bi îngilîzî navê tough, TOUGH, bi mana quwet û hêz tê. Fe hevalê me nav kir bêhtir special û meyez TUFF bû tough te nas kir. Fe dikare bêje tough club û cuda me dikare bêje tough club em li hemû derê hene ser online ser social media hevalê me li Almanya hene li Îmarat hene temrînê xwe dikin ji me re dişînin em muşareke dikin xelk bêhtir dişecen spora xwe bikin. Mixabin xortê me û gelek yanî ne bes xortê me miletê me bi şekil am li vê derê ne hişyar in ji seheta xwe re ku hişyar in ji tiştê ku tedêl wa dikin. Ergîlê çixare, seher, yimkin ji te re bêjim telefona zêde ev qas tiştê ku ne baş ku tedêl wa dikin ji war hişyar in û dikare bêje kêfa wa ji war tê û ştixaliya ku nesîhakê bidê tu bê werim werzişa xwe bikin bi şeklekî gelkî nezrak biçûk lê dimeyzên in û ev ê ha werzişê dike. Fe ez dixwazim vê fikirê li vir civaka xwe bixeyrînim em civakek qewîntir çêkin yek bihêztir ji bo ku em sûretekî baş bidin ji mentiqa xwe û ji meleba xwe û ji miletê xwe. Di dawî de em dixwazin bêjin li vê derê Tef Club em ne bes perwerdeyê xwe dikin, em şewazek jiyanê dikin, spora xwe û gelek tiştê din fêdê lev dikin. Li vê derê em di hev re dicivin, ji hev du fêde dikin, ji hev du dielimin. Dikare bêje her kes fêde dike, temrîn bê, bi navê civakî bê, bi navê îctîmaî bê. Nuqta gelkî îcabî Qamişlo got tiştekî wilo hebe û ez dişînim. Ez dengê xwe dişêm ji her kesê ku kêfa vî tiştî tê, werin tevlî me bin, em bi hev re biherikin, bi hev re qewîtir bibin. Ez tevlî Ferîqata Club bûm ji ber ku fikrak nih bû li vir bela bû me dixwest em muşarekeyê bi tiştekî nih bikin û haliyen ez li vê dekê wek coach im ji keçikar ededê me li vê dekê teqrîben 30 kes in 35 kes in ji nav wa 15 keçik in teqrîben û ez berê kaptên ferîqa bidî bisiklêt û feliyen em ke keçik tiştekî gelkî zehmet em riyada li vê dekê bikin em dihawilîn vê nezrê bişkînin û nefs el wext em leyaqta xwe jî zêde bikin. Haliyen teqrîbe ev du meh me dest pê kiriye û gelkî xweş derbas dibe. Armanca me jê em gelkî mebsût in yanî em xweş derbas dikin temrînê bi hevalê xwe re bi kaptenê xwe re. Armanca me jê em werzîşê bela bikin nav civakê. Werzîş ne şerm e, werzîş tiştekî gelekî xweş e û em dixwazin bi hev re bikin.